ارتشا امریکی دست به avakirina pênc xalên çavdêriyê li bajarê Girê Sipî û Kobanê kir. Rojnameya Şerqil Awsat li ser zarê serkirdeyekî çekdarê Qesedê belav kiriye ku artişa Amerîkî sê xalên çavdêriyê lê bajarê Girê Sipî û du xalên din li bajarê Kobanî ava kirin û biryara di rojên bê de xalina çavdêriyê li ser Sînûrê Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re li her yek ji bajarê Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê û Serêkaniyê ava bikin. Ew gava Amerîkî li gorî Rojnameya Şerqil Awsat sê meremên wê hene. Têkbirina rêxistina Daişê û derxistina hêzên Îranî ji Sûriyê û handan berv çareseriya siyasî li Sûriyê. Di dema borî de James Mattis wezîrê berevaniya Amerîka ragihand bû ku welatê wî bi hemanîngî li gel welatê Tirkiye gihişt nerêkeftinekî ku ew ê xalina çavdêriyê li ser Sînûrê Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re ava bikin û ew yek di berjewendiya Tirkiye de ye. Her divê derbarê de Mewlûd Çavuşoğlu wezîrê derveyê welatê Tirkiye doh ragihand ku xalên çavdêriyê yên ku Amerîka dixwaze ava bike nakeve di berjewendiya Tirkiye de û ew xal cihê dilgeraniya Tirkiye ne ji ber ku wê bandora nerînî li ser operasyonên Tirkiye li dijî terorê hebin di Sûriyê de. Ji aliyekî din ve çavdêrên siyasiyên Kurd dibînin ku avakirina xalên çavdêriyê di berjewendiya Kurdan de ye û ew xal wê bibin egera ne dubara ezmûnkirina Efrînê li deverên din yên Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Çavdêrên leşkerî jî dibînin ku avakirina xalên çavdêriyê li ji alî Amerîka ve dûrbûne wê yên leşkerî hene. Amerîka dixwaze çekdarên Sûriyaya Demokratîk kirasekî Erebî li ber bike û hebûna çekdarên PYD di nav de kêm bike û paşre pêşkêşî Encûmena Ewlehiya Navdewletî bike ku hêzeke miyan rew dibe ku bibe bi nema ji hêzeke niştimanî Sûrî re.